Rejîma Esed li deverên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di çalakiyên xwe de berdewam e. Li pêş çavên PYD ku îdia dike wê Rojavayê Kurdistanê rizgar kiriye û tu hêzan ya partiyek nemûletkirî qebûl nakin. Serkirdayetiya polîsên rejîma Esed li parêzgeha Hesekê ahengek ji bo derçûna hejmarek efser û endamên ewlekariya navxweyî polîsên yên bi ser rejîma Esed ve li dar xist. Di wê ahangê de efserên pilebilind yên rejim û ewlekariya wê bejdar bûn. Mîna parêzgarê Hesekê yê rejîma Esed Cayî Zibûsa û endamê şaxê Hesekê Partiya Baş Silêman El-Nasir û serkirdeyê operasyonên leşkerî yê parêzgehê. Li aliyekî din û her li pêşiya çavên PYD li bajarê Hesekê, çalakiyên gerliyên ser bi rejîma Esed ve ahangekî bi boneya kontrolkirina Bûkemal ji aliyê rejîma Esed ve li darxist. Di wê ahangê de bejdarbûyan tekeskirin ku Artêşa Erebiya Sûriyê di şerê xwe de li dijî terorê berdewam e. Ta vegerandina aramî û cêgiriyê ji bo hemû Sûriyê li gorî pes nawan. Çalakiyên rejîma Esed yên leşkerî û ahangên ku têne li darxistin di demekê de tê ku PYD rê nade Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê yek çalakiyekê bike û endam û serkirdeyên wê bi berdewamî digire.